Êvara we xweş bînerên Çarpel Medyayê. Îşev em di bernama Panorama Çarpelê de bi mijarekî taybet ku li ser bi giştî li ser Rojhilatê Kurdistanê û bûyerên ku li wê diqewimin her wiha olamên wî em ê bi birêz Dara Natiq re ku bi xwe jî xelkê Rojhilatê Kurdistanê ye em ê biaxivin, şîrove bikin, em ê gudariya birêz Dara Natiq bikin. Helbet pirsê me jî heye û şîrovê me jî dê tê de bibin. Pêşî dibêjim birêz Dara Natiq tu bi xêr hatî ser sere ser çava re hatî. Bi silav û rêz ji we û ji temaşevanên hêja yên Çarpel. Belê. Dara Dara Natiq çalakvanekî siyasî Rojhilatê Kurdistanê ye ku di jiyana xwe de, xortaniya xwe de û heta niha jî gelekî kar û barê siyasî li Rojhilatê Kurdistanê ji bo azadiya welatê xwe kar kiriye û niha jî her dîsa wek çalakvanekî siyasî aktîf di qada şoreşê de ye em wisa bêjin û pêşiya birêzan bînerên hêja pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin hûn zanin hefteya çûyî 25 mehê li ew ê Madrîdê civîna internasyonal sosyalîst hebû di wê de birêz Mistefa Hîcrî wek û helbet kar û barên Hizba Demokrata Kurdistan Îranê wek remzekî aştî û demokrasî û şoreşgerî wî xelatekî dabûnê. Em ji ber wî em birêz Mistefa Hîcrî û her wiha hemî endamên Hizba Demokrata Kurdistan Îranê pîroz dikin. Belê dîsa Gulala Şerefkendî ku ji malbata Doktor Şerefkendî ye, ew jî di wextê xwe de ku endamê serkirdeya hizbê bû û anha wek cîgirê kar û barên jinên internasyonalê postekî girtiye. Em wî jî pîroz dikin, hêviya serkeftinê ji bo her duya jî dixwazin. Belê bînerên hêja hûn eva nêzîkê 77 roj e li ser piştî 16 ya jî 16 meha Îlonê ku Jîna Emînî ji aliyên dewleta dagirker a Îranê ve hatibû qetilkirin, şehîd bû û ew nav û ew jin bû remza serhildanê, bû remza têkoşînê pêşî li Kurdistanê û paşê bi seranserê Îranê wek remza şoreşgeriyê, remza serhildanê kete rojevê û ji wî rojê heta niha gelê me li Rojhilatê Kurdistanê li kolanan in, li nav siqaqa dane, li nav hema bêje hemî derê jiyanê bi rêpîvanê, bi bi demonstrasyona, bi wa li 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 qadê ne û helbet heta na partî û rêxistinê me yên Kurdistanî ê Rojhilatê Kurdistanê jî di wî alî ve heta niha çi ji destê wan hatiye kirine dikin. Elbet em ê behsa van hemî tişta bikin bi birêz Dara Natiq re. Birêz Dara Natiq wextê ku em lê dinêrin li Rojhilatê Kurdistanê ku ev me behs kir 77 roj li dû wî bûyerî maye û 77 roj e xelkê me li Rojhilatê Kurdistanê li li dervan e, li kolanan e, di malê xwe de li li hemî şûnê ku lê dijîn hema bêje şoreşekî dikin, şoreşê pêk tînin. Helbet hêj negihîştine encamê, hê hêj negihîştine armanca xwe lê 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 hedefa xwe lê dîsa jî heta niha ew dibin di van 77 roja de li gor îstatîstîkê ana gihîştine destê me 450 kes şehîd bûne, canê xwe ji dest dane û elbet em ê. Dîsa bi cenabê te re bêjin ka rewş îro çi ye ku tu bikaribî van 77 roja ji me re hinekî şîrove bikî. Di van 77 roja de dîsa behsa partî û rêxistinên me, helwestê wan, karê wan û bandora wan li ser vî şoreşî, li ser vî çalakî bandora wan çi ye, çi qasa ye, em ê behsa wan bikin. Kerem ke ma tu dest pê bike. Belê. Gelek spas bo şireweya cenabê te û li bersiva pirsa te de ji dibêjim ku her wek hemû aliyek haydar e ku şoreşa Jîna yek li dirêjheyamtirîn şoreşê dîroka deselatdariya rejîma Komara Îslamî ye heya vê gavê. Wek hûn dizanin ku zêdetir li çar dehikan e ku rejîmek dîktator bi navê rejîma Komara Îslamî ya Îranê li ser hukme li Îranê ku bi awayekî berdewam gelên Îranê û bi taybetî Rojhilatê Kurdistanê diçewsîne û gelên Îranê bi giştî di bin zulm û zordariya rejîma Komara Îslamî de roj bi rojê Yanî bi gîrûgirift û arîşe û girêpêçkên yanî bingehîn re rûbirû dibin. Civatgeha Îranê îro rojê çi di warê aborî, çi di warê siyasî û çi di warê civakî bi giştî bi krîzek bingehîn re berbirû ye ku hemû ewana li encama siyaseta şaş û dijî mirovî ya rejîma Komara Îslamî ye ku gelên Îranê bi wan nehametiyan re berbirû kiriye. Di wî heyamên derbazbûyî de anku zêdetir li çar dehek li ji desthilatdariya rejîma Komara Îslamî, me dît ku bi berdewam gelên Wî welatî û bi xasme gelên Rojhelata Kurdistanê li her derfetekî bo derbirîna dengê narizayetiya xwe bi dijî wê rejîma dîktator mifah wergirtin. Lê şorişa vê carê li gel şorişên yan li gel xwepêşandan û nerezayetiyên berê di gelek waran de cudayî cuda ne ez dikarim bêjim. Eger şorişên berê taybet û mixtes kirabûn be hin derfet û delîweyên taybet yê wê vî serdemî û zû dihate kipkirinê lê wê carê berevajî carên berê em dibînin ku nêzîk bi sê meh e Piştî şehîdkirina bi naheq ya keça Kurd Jîna Emînî bi destên hêzên dagîrkere Kurdistanê, bo cara yekem li bajarê Seqizê cirêqeyek dij bi wê rejîmê hate lêdan û xwepêşandan dest pê kir, tewawiyeta Rojhelata Kurdistanê li hember vê zulm û zordariyê hate deng û ew raperîne û ew serhildane kayî yekgirtin û yek helwîstî û yek iradeyiyekî giştî di nava gelên Îranê de çêbike û wê yekê pelûpavê xwe hawêtine nav tew teqûqatên civatgeha Îranê û me dît ku şorişa Jîna ku Kurdistan destpêkerê wê şorişê bû, bo cara yekem karî yekgirtinek û yekhelwîstî û yekrengiyek di nava tew civatgeha Îranê bi dijî desthilata zalim û dîktatoriya Îranê çêbike û her li demekî gelek kurt de hemû teqûqatên civakê li hember zulm û zordariya zêdetir li çar dehek ya rejîma Komara Îslamî hatine deng û vê carê berevajî hemû carên berê xîm û bingeh û stratîjiya vê rejîmê bi bingeh hate girtinê. Yanî Xamineyî ku li re's û herema qudretê de û stûn û bingehên vê rejîmê bi armanc hatine girtinê, bi bingeh hatine girtinê. Gelên Îranê tew de û bi hev re yek deng yek reng civatgeha Îranê bi Kurdan de bi yek helwêst gotin êdî em rejîma Komara Îslamî naxwazin. Ew rejîme zêdetir li çar dehekan e ku berdewam zulm û zordarî û bêbextiyê bi gelên Îranê re dike. Gelên Îranê daxwazkarê wê yekê bûn ku lazim e ew rejîme were herifandin û li dewsa wê rejîmekî demokratîk li ser bingehek sîstema federal ku li vir de tew mafên gelê Îranê û yek ji wan xelkê Kurd bê berçavgirtin û sîstemek be ku pejirandiyê tew civatgeha Îranê be bête ser kar. Serbarê hemû zulm û zordarî, tepeserî, rejîma Komara Îslamî bi hemû alawên xwe yên tepeserkar di heyamên nêzîk bi wan sê mehan de derheqî gelê Îranê xwest vê şorişê kip bike, dengê xelkê li bingeh de kip bike û wan girê bide bi dewlet û zilhêzên neyar yên bi qewlê xwe Komara Îslamî di dinyayê de. û wan girê bide bi hêz û grûp û aliyên siyasî yên ku derveyî Îranê dixebitin lê nekarî ne serkûb, ne tepeserî, ne girtin, ne kuştin tu yek ji wana heya niha nekarî bi rastî dengê azadîxwazî û mafxwaziya wî gelî kip û bêdeng bike. Xwîne gelek hate riştin. Bi sedan xurtên azadîxwaz bi taybetî di Rojhilatê Kurdistanê hate şehîdkirinê. Heya wê gavê ku em bi hev re xeber didin bi hezaran xurtên azadîxwaz, keç û xurtên me yên şorişgêr li tewawiyeta Îranê û nemaze di Rojhilata Kurdistanê di zîndanan de bin şkenceyan de dinalin. Bi hezaran kes birîndar in. Xwîn diherike li Rojhilatê Kurdistanê û li hemû Îranê. Lê îradeya mafxwaziya xelkê ew qas bilind e ku tu yekek li wan sebebana nekaye hetanî niha dengê wî gelî kip bike û îradeya mafxwazî dengê azadîxwazî em îro rojê dibînin roj bi rojê bilind û bilindtir dibe. Rejîm roj bi rojê li hember vê şîpelên azadîxwazî yên gelên Îranê û Rojhilata Kurdistanê heyrîmayî mawe, nizane çi bike. Cara yekim e ku em dibînin ew şorişe ew qas bi bandor bûye, bi taybetî beşdariya keç û xortan di vê şorişê de dengvedaneke cîhanî çêkir. Rejîm ewindeyî dike li asta navdewletî û navneteweyî de riswa bû. Lê şoriş heya wê gavê ji her yê berdewam e. Edî dirûşmên merg û neman bo Xamineyî te re bêjim, dirûşmên ku bingehê stratejiyên vê rejîmî bi armancgêrke roj bi rojî bilind û bilindtir dibin. Edî ew hêlên sor yên ku zêdetir li 40 sal e rejîma Îranê di pêxema wê de xelkê dar vedike, çavtirsî dike, digre, dikuje. Edî ew tilismana hatine şikandinê. Xelk bi eşkere tu dibînî li kûçe û kolanên Rojhelatê Kurdistanê û Îranê bi taybetî çavê wan li ser Kurdan e, li ser hêz û aliyên siyasî yên Kurdan e, li ser îradeya mafxwazî û azadîxwaziya Kurdan e. Edî Kurd di Îranê di hewkêşên siyasî de, di bûyerên ku îro rojê di Îranê de diqewime wekû fakterekî esasî tê berçavgirtinê. Taybetmendiya vê şorişê yek ji wan taybetmendiyê ku eger ez îşare pê bikim, rast e heya niha ev şorişe armanca xwe hemû nepêka. Lê bîra me neçe Dem û dezgehên teblîgatî yên rejîma Komara Îslamî di heyamê wan çardehekan de karek kiribûn ku yanî Kurd bi tewavî di nav eweke xwe de xwestibûn asîmîle bikin, dengê Kurdan yanî bêdeng û kip bikin. Kurd di ciwatgeha Îranê de êdî welê kiribûn, nenas kiribûn. Baş e lê niha Gelên Îranê bi giştî û yek li wan gelên Fars, dinya derve hemû bi çavî hîvî em berê xwe didene biza û azadîxwazî li Rojhelatê Kurdistanê. Û her ew yeke ji wisan kiriye ku tu dibînî rejîma Komara Îslamî kerb û kîna xwe li hember Rojhelatiyên Kurdistanê roj bi rojê. zêdetir dike û em dibînin çawa coka xwînê li Ciwanro, li Mehabad, li Bokan, li Serdeşt, li Vurmî û li Kirmaşa û li Îranê çawan coka xwînê diherike û dixwaze bi qetliam û girtin û eşkencekirin û kuştina Kurdan gelê Îranê pê çavtirsîn bike û kip û bêdeng bike wan van. Kurd îdê îrî êdî bû bi fakterekî esasî di siyaseta îro rojê ya ku di Îranê di menteqê û di dinyayê de li ser rewşa Îranê diçîte pêş û çavê her kesî îro rojê li ser Kurdan. Belê. Belê Kurd di tarîxa Îranê de her ema bêje her gav wextê serhildanekî ya jî daxwaza şoreşekî bûye elbet Kurd Kurd aktîv bûne Kurd her gav jî hebûne ji di pêşiya hemî xelqên ku li Îranê dijîn li pêşiya hemiya bûye îro jî dîsa wisa ne lê em hinekî alî dibêjin ku helwesta ya jî karînên Rêxistinên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê di vir de ya tune ne ya jî qels in. Em jî ku bi qasê ku dişopînim jî hema bêje di roja duem de ya jî roja sêem de ku hevkariya hêzên siyasî yên Kurdistanê bangekî kirin û xelk jî hemî bi gotina wan kir derga û dikan û hemî ewka dan girtin û derketin kolana kîja ji wan rast e yanî ev gotina ku dibêjin hêzên siyasî di nav de qelsin û tu ewkekî wan tune tu bandorekî wan tune wisa ne ya jî ev şoreş hema xelk bi serê xwe derketiye bi serê xwe dertê bi serê xwe tişta dike di nav de rêxistinî û ewkek wisa heye ya tune ye ya jî Bi rastî rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê her çiqasa li pişt bixuyê jî pêşengiya wî şoreşî dike. Tu çi dibêjî? Ji xwe mêrze bike bi dirêjayiya dîrokê dagîrkerên Kurdistanê û yek ji wan rejîma dîktator û terorîst ya Komara Îslamî her tim teblîxa wê yekê kirine ku Hêz û aliyên siyasî yên bi qewlê rejîmê terorîst ji nav çûne û xwestine dengê bizawa azadîxwazî li dinyayê kip bikin. Lê bi xweşî ve tu dibînî serbarê hemû wan tepeseriyana, hemû wê siyaseta hovane ya rejîmê derheq bi gelê Kurd û bizava Kurd, lê seha şorişvanî û azadîxwazî îro rojê di Rojhelatê Kurdistanê de dikele, roj bi rojê ew hîset yanî em şahidê jêhelçûna hîsa şorişgerî ne di nava xelkê de û hemû ew yeke jî ez dikarim bêjim ku berhema berdewamiya xebata bizava rizgarîxwazî ya Gelê Kurd bûye li Rojhelatê Kurdistanê. Berhema renc û xebat û qurbanîdana hêz û aliyên siyasî yên Rojhelata Kurdistanê ku bi dirêjayiya desthilatên dagîrker e li Kurdistanê de berdewam di rojevê de bûne, di meydanê de bûne û xebat û tekoşîna wan berdewam bûye. Lê li vira ez dixwazim pirsekî bikim bi rastî yên ku dibêjin Hêz û aliyên siyasî yên Rojhelata Kurdistanê bêbandor bûne li ser vê şorişê. Erê gelo eger bêbandor in, eger tu bandorekî wan çinine, edî xêr e rejîma Komara Îslamî bi berdewam bi enwaê çekên pêşkewtî ku li destê wî de bi mûşek û dronan Agir bi ser serê meqer û binke û hêz û wan hêz û aliyên siyasî yên Rojhelata Kurdistanê û bi taybetî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê dibarîne. Edî ew hesasiyeta rejîma Komara Îslamî derheq bizawa azadîxwaziya Kurd û xwestin Hizba Demokrata Kurdistana Îranê gelo ew hesasiyete li çi re tê? Erê bi rastî eger ew hêze ewqas hêzekî bi bandor nebe li ser wan bûyerên ku îro rojê di Îranê û di Rojhelatê Kurdistanê de diçite pêşê, xêr e rejîma Îranê îro rojê ewqas fişar bo Herêma Kurdistanê û Êraqê îna bo derxistina wan hêz û aliyan e. Hemû rojê mûşek û dronan bi ser serê şorişgêrên me yên di refên demokrat û hêzên dîke de dibarîne. Edî ew bangewaza ku hêz û aliyên siyasî didin. Berê xwe bidê li hemû di nava tew opozisyonên Îranê de tenya bizawek û bizawekî ektîv îro rojê di rojewa mubarize ber eleyhê wê rejîmê de bizawa Rojhelata Kurdistana dema beyannameyekî dide, dema bangewazekî dide tu dibînî bi hezaran Kurdistaniyên me yên azadîxwaz derdikewne ser şeqaman û li girtevîdyoyên ku bilav dibe em şahidê wê yekê ne ku bi hezaran kes li li Rojhelatê Kurdistanê dirûşmên Qasimlo Qasimlo rêya te dirêjî heye, dirûşmên Demokrat, Komele ûnûn rêber û rênîşanderên rêka me ê gelo ew dirûşmana li xwe re têne danê ku wa bû ez dixwazim vira de îşarê bi yek tiştê bikim ku gelê Kurdistanê û bizawa azadîxwazî û Hizba Demokratê û rê û rêbaz û armancên Doktor Qasimlo girêdayî hev in. Gelek caran rejîma Komara Îslamî û dagîrkeran xwest xelkê û hizbê li hev cuda bikin ema nekarîn. Ji ber ku ewana tewafkerê hev in. Ew hizbana nûynerê wî gelî ne ku îro rojê di rojava xebat û mubarezê de ne. Berê Xavidê di çend rojê di yek du rojên derbasbûyî de bi salan e rejîma Komara Îslamî dêje Hizba Demokrat hizbek terorîst û hizbek menhelle û hizbekî awa û awa û awa me dide ber top û tank û dron û tiştî wisa. Baş e? Lê me dît ku di welatekî mezin e wek Îspanya bi beşdariya sedan kes ji nûnerê sedan welatên dinyayê baş e, Hizba Demokrat spasname jî re tê te dayînê. Rêz û teqdîr, hurmet û spasî ji xebat û têkoşîna Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li hember xebata wê li hember rejîma Komara Îslamî û li eynî demê de xebat bo aştî û azadî û demokrasî rêzê li xebata Hizba Demokrat tê tegirtinê. Ew vî alî dixwaze bizawa Kurd inkar bike, vî alî dinya derve dîplomasiyeta navdewletî rêzê ji xebata Hizba Demokrat dike. Spasiya xebata Hizba Demokrat dike ku bi salan e li pêxema aştî û azadî û demokrasiyê de qurbaniyê dide. Xebat dike. Xebat bi dijî yek ji dirindetirîn rejîmên serdem ku rejîma Komara Îslamî ye. Bi hemû alawên xwe yê pêşkewtî em dibînin ku çand li hember bizawa Kurd û Hizba Demokrat de rawesta lê nekariye wê bizawê û Hizba Demokrat bi çok de bîne û ew hizbe bi gurutînekî şorişgêrî bi awayekî berdewam di rojava xebatê de bûye û her ew yeke ew hizbe şe ku tu dibînî çawan stûnên dîktatoriyetê wê lê rejîmê xistiye lerzînê. Bi cur'et we ez dikarim bêjim di nava tew opozisyonên heta opozisyonên seraserî yên di Îranê de jî hîç yekek li wana nikare mil li milê Hizba Demokrat û bizawa Kurd li Rojhelata Kurdistanê bide. Bila hêz û aliyên din yê siyasî jî xwe tecrübe bikin, bangewaza bidin, beyannama bidin, daxwaza xelkê bikin kanê werine ser şeqaman ka bizane vê demê bandor û nifûza wan yê derbikeve. Ema bi yek bangewaza Hizba Demokrat em dibînin ku çiqas xelk bi taybetî hizbek ku îro rojê yekgirtinek di nava hêz û aliyên siyasî de çêkiriye û pêşeng bûye bo wê yekgirtûya di nava bizawa Kurd de û navenda hevkarî ya hêzên Rojhelata Kurdistanê îro rojê bûye bi fakterek esasî di Rojhelatê Kurdistanê ku xelk bi çavê hîvî û Omîd we bere xwe dide te wê navendê. Belê, gelek spas bo şîroveyê te, ez bi hemî awayî bi te re me. Lê ji ber ku di nav xelqê de eva dihata axaftin, min xwest carek din li vir ji bo guhdarên Çarpel Medyayê bêjin ku tiştê ku tê gotin ne rast in. Bi hemî her carekî ku navenda hevkarên Partiyên Hevkariya Partiyên Rojhilatê Kurdistanê ku bang kiriye ku ji bo mangirtinê hemî xelqên Kurdistanê seranserê Kurdistanê wek wana kirine û şîar û ewkê ku xwepêşandana da dibêjin heta Kurdek bimînê dê Kurdistan jî bimînê bi ala Kurdistanê bi remzên partiya û wek cenabê te jî behs kir got rêga Qasimlo dirêjî pê dibe. Ev şiyarana, ev ewkana hemî. Diyar dikin ku tesîr û bandora partî û rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê di wan xwepêşandanan de, di wan hemî bûyeran de ku bi rastî bandorekî xwe, giraniyekî xwe mezin lê heye. Li vir pirsekî din heye. Hinek alî dibêjin ma heta kengê em bimeşin ya jî wisa tê gotin ya wek provokasyon ya jî bi awakî din dixwazin tiştekî bikin. Dibêjin êdî wiha nabe gere em biçin newqasa kesê me dimirin divê em jî şerê çekdarî bikin. Aya şerê çekdarî anha li Rojhilatê Kurdistanê tu faydakî wî, tu ewkekî wî heye ya jî pêwist e tiştek wisa ya jî derfetekî êdî ku meriv bikaribe şerê çekdarî bide maye yan na? Di wan bûyeran de rejîm gelek hewl dide ku ew siyasete were rojevê an ku bi curek hizbên rojhelat û nawenda hewkarî waridê xebatekî çekdarî bibin û ew yeke bi arxayînî we yanî hecetekî dide te destê rejîmê ku qetliamekî berfirehtir û serkûpekî zêdetir ya gelên xwenîşander di Rojhelatê Kurdistanê de derheqê wan biqewimîne. Lê heya wê gavê ez bawer im hêşta derfeta wê yekê nehatiye û carê zû ye em varêdê merheleyekî wisa bibin. Bîra me neçe wila Îran welatekî mezin e, welatekî firenetewe ye û rejîma Îranê yek ji wan rejîmê herî dîktator û zalim e ku bi bawera min ew rejîme tenê bi kurdan naherife û nabe kurd jî bi tenê serê xwe bibin qurbaniyê wan bûyerên ku îro rojê diqewimin. Lazim e zemîneya herifîna rejîma Komara Îslamî bi arxayînî we roj bi rojê zêdetir ferahem dibe û dikarim bêjim ku êdî rejîma Komara Îslamî venagere bo berî şorişa Jînayê. Ji ber ku roj bi rojê rewşa wê rejîmê di warê siyasî, aborî, polîtîkî bi giştî yanî ber bi krîz û aloziyekî zêdetir ve diçe. Êdî ew şorişe yê berdewam be heta roja herifîna wê nizamê. Ema ya ku çira carê hêz û aliyên siyasî waridê xebata çekdarî nabin, wek ku me got ew rejîme tenê bi Kurdan nayê herifînê. Lazim e di bajarên mezin e wek ku Tehran, Tewrêz, Isfehan, Şîraz û bajarê din ve jî em şahidê serhildanên bi sedan hezar kesî bibin. Lazim e gelên Îranê bi giştî rast e hatine rojevê meydanê lê hêşta ew zemîneya ku lazim be bo wê yekê ku em bêjin êdî belku îro sibe ew rejîme were herifandinê hêşta ew zemîne bi tewavî ferahem nebûye û ber wê hindê dema wextê xwe hat derfet çêbû bi bawera min xebata çekdarî jî çêbibe û lê ewa heya wê gavê Em naxwazin ew şoreşe bikişte tundûtîjiyê. Ew şoreşe divê bi awayekî medenî û şaristaniyet berdewam bike, dom bike heya digihîje bi xwenîşandanên bi milyonîn li Tehran û li Şîraz û li Isfahan û li cihê wisan de. Heya bi tewavî civatgeha Îranê yanî bi giştî û bi tewavî amade dibe û wê demê tu dikarî varidî wê merhelê bibî. Lê li niha de Ne lazim e ku bi bawera min tenê Kurd bibine qurbanî, tenê Kurd hezîneya vê şorişê bidin. Lazim e hemû gelên Îranê, ji ber ku ew zulme tenê li Kurdan nayê kirinê, belku li hemû gelên Îranê tête kirin. Belê. Belê, em yanî em bi xwe jî îro ewkekî nabînim ku tu ewkê derfetên ewkê jî nîne êdî şerê çekdarî jî ne tu bi keleşkovê êdî nikarî li pêşiya dronayê şer bikî ya jî ew lê lê eva heftê rojê 77 rojê hay dawiyê nîşanê me dike ku bi çalakiyên însiyatîfên sivîl bi Îranê ji ne ku şerê çekdarî belkî topên Îsraîlê jî nikaribe ew qasa tesîr li têkçûna ew kê bike ê rejîma Îslamî Îranê bike. Ji bo wî jî dixwazin, bi dîtina min jî dixwazin ku provoke bikin, xelqê bînin ser şeqama, xelqê bînin werin sîlah bidin destê wan ku derfet jî ji bo Îranê derkeve, bêje a binêre terorîst in, xelqê me dikujin, em jî asayîşê çêdikin. Bi dîtina min jî eva ewkekî ne rast e. Ê ku wisa jî dibêjin dilê wan bi azadî û serxwebûn û ewkê şoreşa Kurdistanê va nîne, dixwazin têk bibin. Min xwest wî jî ji te bibîsim û paşê jî ji ez ê dervazê ewkê bim ji vir dewletên derva wek Amerîka, wek Rûsya, wek Çîn, wek Ewropa di vî bûyerî de çiqasa ewkê wan li pêş e ya jî heta çi dereceyê hatine pêş ya jî dikarin çi bikin? Belê. Di wê derheqê de ez dikarim bêjim ku bi rastî siyaseta welatên derve û bixwazima Amerîka heya wê gavê ew bûye ku piştgiriyê ji daxwazên berheq û rewa yên gelên Îranê dikin. Çavê dîplomasiyeta navdewletî û navendên biryarder yê dinyayê bi giştî li ser vê şorişê ne ji ber ku bel ciwan re jî bi curekî heyrîmayî mane ku ew şorişe heya niha jî rejîmê nekaye bêdeng bike ku ew derxerê vê heqîqetê ye ku bi rastî edî xelkî tu hêviyek bi vê nizamê ninin, bi vê rejîmê ninin ku êdî ew rejîme bika bersivderê wîst û daxwazên vî xelkî be. Li ber ku siyaseta navdewletî û bi taybetî Amerîka û Ewropa bi giştî ewe bûye ku heya niha bikaribin yanî rejîmê wadar bikin ku siyaseta xwe di asta menteqê û navdewletî de biguhere an ku ewa jê re dibêjin texîre reftar. Siyaseta wan heya niha bi rastî guherîna rejîmê nebûye. Belkû xwestine wê rejîmê bi dorpêçan, bi wan gemaroyên ku bi salan e li ser Îranê dimeşîne, rejîmê mehar bikin, rejîmekî zeîf bihêlin. Ne, lê hedefa wan guherîna rejîmê nebûye. Heya wê gavê jî ku şoriş berdewam e, ew wê siyasetê naşopînin mixabin. Û dikarim bêjim ku bi rastî helwêst û siyaseta civatgeha navdewletî Serbarê wê ku hin tehrîmê xistine ser navend û layenên Îranî yanî yên hundirê Îran yê desthilatê û beyannameyê bo piştgîrîkirin ji daxwazên xelkê dane, rejîm mehkûm kirine, tepeseriya wê rejîmê derheqê xelkê mehkûm û şermezar kirine. Lê re rastî de û em xwe nexapînin helwêsta civatgeha navdewletî Li az heybet û meznahiya şorişa jînayê de nebûye heya niha. Nexêr. Yanî tu gavekî praktîkî ji bo stopkirin bi wan tepeserî û bêbextiya ku rejîm derheq bi gelên raperî ve wê vî welatî dike, wana tu pêngavekî praktîkî nehavêtine. Bi salan e tu beyanname didî, tu şermezar dikî, tu gemarowa didî, tu tehrîm dikî, tu filan dikî. Lê ew rejîme roj bi rojê hartir dibe. Roj bi rojê zêdetir ewlehiya menteqê û dinyayê li nav hev dide. Roj bi rojê zêdetir û bi girûtînekî bihêztir e piştgirî ji grûpên terorîstî û tepeserkar dike, tedaxulê welatên cîran dike, mûşekan diavê, pêşilkariyên yasayên nav dewletî dike, li eynî demê de gelên Îranê tepeser dike. Coka xwînê îro rojê li Rojhelatê Kurdistanê diherike û bi sedan kes şehîd bûne, di bin îşkenceyan de ne. Lê ku helwîstî be? Ew helwîstana têrê nake. Ew helwîstana li ast meznahiya vê şorişê de nine. Ne, ew helwîst dikarim bêjim bi rastî Ne li ast mezinayî ne li ast şikoya wê ewekî di şorişê de bûne û wê yekê jî enî divê gelên Îranê bizane ku nabê çavê wan li dinya derve be. Eradeya azadîxwazî û mafxwaziya gelên Îranê ye ku hemû bi hev re yek deng, yek reng, yek helwêst Tenê du hefte hemû bi hev re pişta xwe bidin hev di, ez bawer im rejîm tê rejîm têra du heftiyan nake û yê biherike. Dibê mirov piştrast be bi eradeya xwe. Çavê li mirov dinyaya derve nabe. Berjewendiya aborî ya li derve. Arîşe û kêşe û gîropêşkên ku li di nizama derveyî rê nade û ew jî naxwazin ku bi rastî xwe re serêşeyekî din çêbikin, rejîma Îranê biherifînin û rejîmekî dîke. Yanî van hêşta ew yeke ew pêngawana negirtine pêşe xwe mixabin. Belê birêzdar na tu jî zanî ku herifandina rejîma Îranê ne ku nav Îranê tenê ye. Siyaseta Rojhilata Navîn diguhere. Yekê jê ew xîlala Şîa ku dibêjin ku diçe heta Sûdanê heta nizanim ku ku Îran têk çû ya jî ev rejîm têk çû ya jî ev siyaset nema ew bi xwe jî ji ortê radibe. Ê ku ew bi xwe ji wê ortê rabû mesela Iraqê diguhere, ê Sûriyê diguhere, heta ê Îsraîlê diguhere, heta ê Sûdanê û ê Tirkiyê diguhere û dinya jî Amerîka jî û Ewropa jî ji bo wî anha guherîna Rojhilata Navîn guherîna kî wisa berfireh ez bawer nakim ku amade bin ya jî dixwazin niha. Niha dixwazin bawer nakim ku anha ewana jî wî tiştî dixwazin taybet anha ku şerê Ukrayna heye û şerê mesela Sûriye heye, şerê Çîn û kêm netewayên li wê ku dixwazin ji wan rizgar bibin, azad bin û peywendiyê wan ê bi Amerîka û derve re heye. Bi van hemî problema ve, bi van hemî astengiya re, bi van hemî ewa re eger Rojhilata Navîn jî ku bi wî avê ku Îran herifî, Îran dewletekî mîna Iraq nîne ku hema Amerîka biçe destê xwe dayne ser û bêje wela ez vira diguherim ya jî wek ê Sûriyê ku dewletekî çêkirî ne vana paşê teze bêje 100 salê hay dawiyê hatine çêkirin. Îran bi 1000 sal, 2000 sal ewkî wî heye, serboriya wî heye wek dewlet, wek împaratorî, wek nizam çi û tesîra wî yê li dinyayê jî zêde ye. Tesîra wî yê li dinyayê di nav siyaseta dinyayê de zêde ye. Binê Iraq eva ji 2050 heta niha ji ber ku Îran destê wî tê de nikare bibe dewlet carekî din. Îran nahêle bibe dewlet. Sûriye anha dîsa wisa. Hîlala Şîa ku dibêjin ku ew ji ortê rabû dê ew bibe. Aya dewletên wek Amerîka, Ewropa, Fransa û ya jî Rûsya û Çîn ji bo vî tiştî dikare amade be. Yanê divê siyasetekî nû dayîne ji bo Rojhilata Navîn û derên din. Bi herfîna giştî. Dunya niha bi giştî bi taybetî ciwatiya Ewropa bi krîza enerjiyê anku şewatê ve berbirû bi taybetî paşî şerê Ukrayna û Rûsyê. Krîza penaberan yanî penahenda aliyekî dîke we, ji aliyekî dîke we rewşa xirab aborî ya wan welatan a. Û gelek sedemên dîke vê yekê dixwaze ku bi rastî ew zaf caran em bi wan re xeber didin ku ew dibên êdî me zerfiyet û tehemula arîşe û bîrûpêşkê pêşkên revê zêdetir nine. Wek ku depas kir dema rejîma Îranê biherife bêşek xerîteyan Rojhilata Naverast jî Li nav yekê ewetinê bi taybetî ew hîlala Şîe ku li Êran û Êraqê de dest pê dike û diçe li Felestîn û li Qudsê xwe temam dike, ew hemû ew xerîteya li tê têkçûnê, tê jinavçûn. Û aliyekî dîke ji we meslehet. Dinya ji bo tiştekî wisa hazir e ku têk bixewîne. Hiç nek tenê hazir nine. Ne tenê naxwaze jî. Naxwaze jî û ji aliyekî dîke ji we meslehet û berjewendiya wan li wan şer û pevçûn û kêşmekêşmên ku di Rojhilata Naverast de heye. Ji ber ku beşek ji wan û piraniya wan aboriya wan, çavkaniyên wan ya aborî li ser wan fabrîqayên ku taybet in be çêkirina çek û çolên ku îro rojê em dibînin di wan şerana de bi kar tên. Ew Îranekî dixwazin rejîmek lê ne rejîmekî bihêz be. Ew hinde dixwazin ku rejîma Komara Îslamî bi dij berjewendî û meslehetên wan di menteqê de tu hereketekî neke. Wegerne ewane çi şûr bi wê yekê de ninin kanê eslen xema wan jî nine rojê bi hezaran û bi sedan insan di Îranê de were kuştinê. Were şehîdkirinê di bin îşkenceyan de be. Mafê mirov tenê mirekebekî ser kaxezê ye û tu tiştekî dîke nine. Ewa ku carinan li medyayên xwe de di kom û komcivînên xwe de dibêjin tenê ji bo meslehet û berjewendî xwe bo xalîkirina çavê xelkê de bo xalîkirina de xwe ye vegerne bawer bike bi sedan kes rojê di Îranê de werine şehîdkirinê ewana ne xema wan e. Ewana hingê wan re xem e ku mesleheta wan ya aborî kete xeterê. Ew mesleheta xwe nadane wan tiştana. Ber wê hindê bi bawera min erê dinyayê ne amadekariyek bo wê yekê kiriye bi taybet civatiya navdewletî û Amerîka û Ewropa û ne hazir in jî ku bi rastî heya wê gavê ku em bi hev re qise dikin siyaseta wan ne siyaseta texîre rejîme ango guherîna rejîmê ye di Îranê de. Û ez hemû caran de Komcivînên me yê taybet de û di hewpêwînên xwe yê taybet bi medya re dibêjim ku bi rastî edî civatgeha navdewletî nabe li hember vê zulm û zordariya ku îro rejî Komara Îslamî derheqî daxwazên berheqe xelkê dimeşîne çavê xwe binuqîne. Nabe çî dike bizawa azadîxwazî û daxwazên berheqe gelên Îranê û Rojhilata Kurdistanê bibe qurbaniyê sat û sewdayên navdewletî. Edî nabe na na nabe ew bizawa ew xwîne carekê dîke bibîte qurbanî. Gelek caran bizawa azadîxwazî li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê mixabin bû bi qurbaniyê sat û sewdayên navbera wan dewletan bi dewleta Îranê re. Û hîvî dikim aliyê kêm eger bo dîrokê ji be zilhêzên dinyayê civatgeha navdewletî bi gavên praktîkî di piştgirîkirdin li wê şorişa jînayê û daxwazên berheqe xelkê de mêjûyekî serbilind, dîrokekî serbilind bi xwe tomar bikin. Ku wekû min bersiva pirsa berê jî de got mixabin helwêstê wan, biryarên wan û cidiyeta wan li hember mezinayî û Şikoa vê şorişê û ew xwîna ku di vê şorişê de hatî rêştinê û tê rêtin mixabin helwîstê wan yanî hêjayî wê yekê nebûne heya niha. Belê û nabin jî. Tam li vir ji bo ku em bigihîjin armanca xwe em gelek pê şanaz in ku her du aliyên Partiyê Hizba Demokratî Kurdistan bûne yek. Piştî wî mehekî, meh û nîvekî jî her du komele bûne yek. Em bi viya şanaz in. Gelo ji bo ku şoreş bi ser bikeve, ji bo ku em bigihîjin armanca xwe, tu ewkekî wan heye ku bereyekî, çetrekî berfirehtir di nav xwe de û her wiha bi gelên Îranê re jî ku çê bikin. Heta niha tiştekî wisa heye ya jî tu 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 pêşdîtinekî wisa hatiye axaftin, tê axaftin eger agahdariya te hebe li ser van tiştan. Ya ku xuya ye û min destpêkê de ji îşare pê kir, bizawa Kurd îro rojê bûye bi fakterek esasî ku gelên Îranê, Civatgeha Azadîxwaz ya Îranê ne tenê li Kurdistanê belku li hemû Îranê Opozisyonên Îranî bi çavê hîvî ye be wiha didene Kurdan. Bi xweşî we dikarim bêjim ku di çend salên derbazbûyî de bi pêkînana Nawenda Hevkariya Hêz û Aliyên Siyasî ya Rojhelata Kurdistanê û ji aliyekî dîke we ew gavên yekgirtinxwaziya ku di çend mehên derbazbûyî di navbera her du aliyên demokrat û komelan de hate pêş, rihekî taze û hîviyekî taze bi ber bizawa azadîxwazî da li Rojhelatê Kurdistanê û bandorek rasterast li ser civatgeha azadîxwaz di Îranê de danî. Ew yekgirtûnî û yekhelwîstiya ku di vê dawiyê de çêbû, gelek rejîma Komara Îslamî qels û tûre kir. Gelek nerehet kir. Ji ber ku ew baş dizane ku tenê rêya serkewtina gelê Kurd de yekrêzî û yekgirtin û yekhelwîstiyê de ye. Dagîrkerên Kurdistanê, neyarên Kurda bi dirêjayiya dîrokê tenê bi çêkirina toyê natifaqiyê di navbera gelê Kurd de karîn bi ser wî gelî de ser bikevin. Lê dema gel yekgirtî be, tu hêzekî dagîrker û tepeserkar nikare pêş bi hêviyên azadîxwazî yê wî gelî bigire û her ew yekgirtine, yekrêzî û yekhelwîstiye bû ku me dît bi hezaran kes bi hîwî û îradeyekî bilind ve dirûşm didan Komela Demokrat ûnin rê û rênîşanderê rê û xebata me. Û xelkê dema rejîmê mûşek û bi mûşek û dronan li bargayên hizbên Rojhelat dida, bi hezaran xelk dihatin li ser şeqamên Rojhelata Kurdistanê man digirtin, dirûşm didan bo piştgirîkirin li armancên berheqe wan hêz û aliyên siyasî û şermizarkirina Van reftarên dîktatoriyên rejîma Komara Îslamî ku wabû dikarim bêjim erê navenda hevkarî û ew yekgirtîne hêdî hêdî em ber bi vê yekê we diçin ku derfet û zemîna pêkînana bereyekî niştîmanî di Rojhelata Kurdistanê de çêdibe bo ku em bikarin di paşerojekî nizîk de hemû hêz û aliyên siyasî Bi yek dîplomasiyeta navdewletî, bi yek hêza pêşmerge, bi yek helwîst hemû bi hev re hem di civatgeha navdewletî de, hem di qata eskerî de, hem di qata xebata medenî de û di warê medyayî de bi giştî bi yek reng, bi yek deng, bi yek helwîst li hember dagîrkariya rejîma Komara Îslamî de rawestin û vê yekê vê yekê di asta opozisyona Îranî jî de bandorekî rasterast danawe. Opozisyona Îranî bi opozisyonên sertaserî û opozisyonên herêmî we baş e, hemû çavê wan li ser bizava Kurd e. Li ser Hizba Demokrat û Komele û Navenda Hevkarî ye. Li Belûçistanê li herêma Belûç li herêma ku Azerî tê de niştecihên, Erebên Ehwazê hemû bi yek reng bi hev re hewar dikin, Kurdistan tu bi tenê nî em bi te re ne. Hemû dirûşma piştgirîkirtin ji daxwazên xelkê Kurdistanê didin, piştgiriyê didin didine Kurdan. Ew li encama çi tê? Li encama wê yekê tê ku hêz û aliyên siyasî êdî gehiştine wê qenaetê ku bi rastî eger bixwazin li vê zêdetir yanî temenê xebata wan roj bi rojê dirêjtir nebe û zû bigihîjine armancên xwe ku azadî û rizgariya Kurdistanê ye, lazim e hewl bigirin, bereyekî niştîmanî pêk bînin û ew yê girtine bandorek rasterast li ser Îradeya şorişgerî li Rojhelatê Kurdistanê jî çêkiriye. Tu dibînî edî dema dema navenda hevkarî bangewazekî dide bi hezaran xelk pêşwazî li vê bangewaza navenda hevkarî dikin. Çire? Ji ber ku ew encama vê yekgirtinê ye ku di çend hevên derbasbûyî de me dît û bandor kir li ser Rojhelatê Kurdistanê û bandora xwe li ser bizava azadîxwazî li Îranê û li nav opozisyonê Îranê de jî çêkir. Ku waye dikarim bi curet ve bêjim ku di bûyerên îro û paşerojê Îranê de û di siyaseta paş herifîna rejîma Komara Îslamî de gelê Kurd bizawa azadîxwazî di Îranê de wekû fakterekî esasî ji yeklayîkirina hawkêşeyên siyasî di Îranê û menteqê de dê qiseya yekim bike û yê bandorekî rasterast li ser siyaseta paş herifîna rejîma Komara Îslamî de dabinê. Belê. Belê, bi vî bi vî re li dû vî re em rewşa opozisyona ya jî muxalefeta Îranê binêrin. Em lê dinêrin ji ji dervayê Belûciya ku bi rastî gelek aktîv in, bi rastî xwe dixwazin biparêzin û. Wek Kurda ewana jî li şeqam in, li kolan in, li heta belkî kuştiyên ku hatine kuştin şehîd piraniya wan ji wan e. Ewana ji roja ewil de dest danîne û piştgiriya vî şoreşî, piştgiriya vî serhildanî kirine, berxwedanî kirine. Lê li dervayê din bes gotinekî ê Ezeriya me bihîstibû ku digot Azerbaycan uyaxtir, Kurdistan e dayaxtir. Yanî Azerbaycan hişyar e, piştgirê Kurdistan e. Wekî din tu ewkekî ji dervayê saziyên sivîl bêjin ji zankoya, ji ewên çiye mela û ewên ayînê ji dervayê rêxistinên ê jina ê ku li Îranê bi giştî dibêjim ji dervayê wan rêxistinên wekî ê çi bû ew hizbê wan hebûn Mucahîdîn li ku ne em nizanin ya jî xelqên din ku hene rêxistinê wan li ku ne em nizanin çi qasa bi vî şoreşî re ne aniha bi rastî ciyê gumanê ye. Belkî navê wan hebe lê ewkê wan tune yanî çi vücudekê vücudiyetekî wan li ortê tune ye. Ji bo wî jî ji bo wî jî karên partî û rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê zehmettir e, zehmettir e. Opozisyon bi dîtina te, ez dixwazim ji te bipirsim, wek ê Ereba, ê Belûca, ê Ezerî û Farisa anha li ku ne? Bi Kurd dikarin bi wan re çi bikin heta ku dikarin bimeşin? Bi giştî dikarim bêjim civatgeha Îranê, civatgeha Îranê bi hemû teqûqatên xwe û tew gelên Îranê, bi gelên Fars, Belûç, Azerî, Ereb, Turkmen, Kurd û hemû kême netewe û kême olên ku di vê civakê de îro rojê jiyan dikin, Di vê sîstemê narazî ne, li rejîma Komara Îslamî narazî ne. Lê li vira de. Mesela Kurdan ji bo wan problem e. Li rastî de daxwazên her yekek ji van gelane cuda ye. Zanî gelê Fars renge problema wan bi rejîma Komara Îslamî re Tenê azadiya takekesî û rewşa xirab a aboriyê ku îro rojê de encama siyasetên şaşewê rejîmê ber bi rûyê wî gelî bûye. Lê ji bo min ê Kurd, ji bo Belûçekî û ji bo Azeriyekî cuda ji azadiya takekesî û ew rewş û bêbextiya aborî ku îro rojê li encama siyaseta vê rejîmê de ber bi rûyê civatgehê bûye, cuda ji wan a daxwazên min daxwazek siyasî ne, daxwazek neteweyî ne. Û ber wê hindê tu dibînî gelek caran dema digihîje meqteekî gelek hesas de ewana ji ber ku ew daxwazana di lihew lihew cuda ne, Gelek caran pişta Kurdan ber didin. Baş e. Tenê hêzên wek netewên wek Belûç yan beşek ji wan Azeriye ku bi rastî meriv dika hesaba wan cuda bike ji wan Azeriyên ku îro rojê de desthilatê de ne û piştgiriyê li rejîmê dikin. Ewana bi daxwazên Kurdan ji ber ku ewan ew jî wek wek me Kurdan di warê siyasî, di warê neteweyî de zulm ji wan tête kirinê. Û ew bi sebebekî esasî ye ku hemîşe rejîmê xwestiye natifaqiyekî di pêna gelan de çêbike û ji aliyekî dîke ji we opozisyonên seraserî bi taybetî beşek ji wan hemîşe eng û tuhmetên tecziyetelebî didin pal hêz û aliyên siyasî yê Rojhelat û Belûç û layenên dîke û teblîxekî berfireh Di vê derheqê de li ser Kurda û bizava azadîxwazî û Belûç wî dike dimeşînin. Li halek de gelê Kurd, bizava azadîxwaz, serbixweyî mafekî rewa yê her takekî ye. Lê di zirûfa siyasî ya îro rojê de em li ser wê bawerê ne ku lazim e sîstima dahatiye paşherifîna rejîma Komara Îslamî li ser bingehekî demokratîk û federal. Were avakirinê. Em ne tecziye teleb in. Ewa ku rejîm bi salan e yanî bi naheq li ser me Kurdan û gelên din yanî teblîx dike. Ber wê hindê dema tête ser meselên siyasî, daxwazên siyasî ew hindik disilikin. Beşekî zaf ji van opozisyon opozisyonan Heya qasek ew qas demokrat û te re bêjim bawermend in bi demokrasî hindî ku desthilatê de nebin. Baweriya te bi çi heye? Li gor ezmûn û tecrûbeyên ku bi salan e em bi wan re û şexsê min bi wan re dirûnên û em bi wan re dikewne munaqişan, beşek ji wan opozîsyonan gawa bigihîjine desthilatê, Yê gelek re rejîma Komara Îslamî xerabtir bibe. Ji ber ku beşekî berçav ji wan niha jî dibêjin, Îran yek ala, yek ziman, yek xak, yek netewe û yek milliyet. Li halek de ku serdemê wî siyasetê êdî bi ser çû. Edî ew opozîsyon e û gelên Îranê bi giştî dibê vê yekê qebûl bikin ku Îran welatekî firenetewe ye. Sîstema paş herifîna Komara Îslamî lazim e 20 û daxwazên berheqe tev netewên Îran û gelên Îranê yek ji wan Rojhilatê Kurdistanê bi awayekî demokratîk were berçavgirtinê û hemû gelên Îranê wek yek, wek hev di proseyekî demokrasî de beşdar bin li îdare û birêvebirdin û Hema li vir ez ew dibêjim tu de Mucahîdîn û terefterên şah ji wan tiştê ku tu anha behs dikî ji bo wan tişta amade ne ya jî ew kê wan çi ye niha? Bi bawera min ez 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 wê zerfiyetê wê zerfiyetê li gor ezmûn li hîç yekek li wan de nabînim ne li Seltenet Teleban de yê kurê şah ji ber ku niha jî kurê şah gelê kurd bi qewm û ewe naw dibe bi qewm û eşîr û nazanim çi û hêşta jî amade niye Ku yanî îtiraf bi hebûna Kurdan bike. Ew kurê şa û sîstema saltenettile û bi taybetî ew zêhniyete perwerdekiriyê nizamek bûye ku gelê Kurd û gelên Îranê pêştir ew nizame ezmûn kiriye. Wan yekim serkomarê Kurd Pêşewa Qazî Mihemed û hevalên wî tehemul nekirin, lêdan Komara Kurdistanê herifandin û serkirdayetiya wê komarê hemû li dar vekirin. Cinayet derheqê Kurdan birêve bir. Ew zîhniyete niha ji di nava wan de berdewam e. Belê. Mucahidîn carinan bi taybetî Miryam Recewî dûnê ji beyanname de ku lazim e dinya bi hawara Kurdan de were, Lê me ezmûnekî baş rengê gel wan jî çinebe. Wan jî ezmûna xwe daye. Bes ew heya qasekî baştir li Seltenet Teleba car bar behsa Kurdan dikin, behsa mafê Kurdan dikin. Vê zulm û zordariya ku derheqê Kurdan dimeşe ew li medyayê xwe de behs dikin. Lê Kurê Şah û Seltenet Teleb mixabin Yanî amade ne de îtiraf bi hebûna Kurda, bi firenetewebûna di Îranê de bikin û ew niha jî zêhniyeta yek milet, yek xak, yek ala yanî ew ew di serê wan de ye. Ber wê hindê dibêjim bi rastî hin ji wan dema bigihîjine desthilatê gelek li nizama Komara Îslamî belkû xirabtir jî bibin. Ew hetiya qasekî ew li wê li bêdesthelatiya xwe de Ku îro rojê behsa demokrasî û wan tiştana dikin. Ne ku ew li bingeh de bawermend ninin bi demokrasî. Gotin, axaftin tiştek e ya ku mirov li bingeh de ji bawerî pê bû tiştekî dîke ye ku mixabin ewana bawerî bi wê yekê ninin. Baş em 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 bi kîjan muxalefetê re anha ê ku rêxistinî ne vanan in. Tu dehe û mucahîdîn e û şah in. Em ê bi kîja ji wan re heta ku biçin ya jî em dikarin gav bavêjin ji wan re. Em ê bi gelên em ê bi gelên azadîxwaz yên Îranê ku îro rojê li ser şeqaman, di navendên zankoyan, di navendên roşenbîrî, di navendên ayînî. Însiyatîfên sivîl tu dibêjî belê. Belê, em ê bi civatgeha sivîl ku îro rojê bi awayekî ektîv li hember zulm û zordariya vê rejîmê rawestane û canê xwe dikin gorî û dikarin bêjin yanî li kûrayiya dilê xwe de bawerbend in bi prensîbên demokratîk û demokrasiyê, em ê bi wan re bikewine teamulê. Baş e, gelek spas. Em werin xala xwe yê dawiyê, em werin Ewropa. Ku em dizanin civakekî mezin Kurd li diaspora ne ji her çar perçên Kurdistanê li diaspora dijîn û derfetekî wan heye ku bikaribin bi astekî bilind bibin alîgir, bibin teref, bibin bikaribin dengê wan bigihîjinin dinyayê, dengê wan bigihîjinin Neteweyên Yekbûyî, dengê wan bigihîjinin konsolên dinyayê, dengê wan bigihîjinin dêrên Ewropa, bêjin keşeyê wan a, mamosteyê wan a, sendîkayên wan a ya jî kesên mirovhez, kesên pispor bigihîjinin wan a. Em niha li Ewropa wek rêxistinî di kîja astî de ne? Yanî eger eger em bêjin kesên ku di niha niha di nav partiyên siyasiyên Ewropa de ya jî ê diaspora de kar dikin û Kurd in bi xwe û dibêjin em welatparêz in, kesên ku di nav şahrewaniya de kar dikin, kesên mamoste ku di nav sendîkayên mamosteyan de ne, kesên karker ku di nav hemî civakê de kar dikin, eger evana di nav xwe de li nav giştî Ewropa de bereyekî ya jî rêxistinekî nikaribin çêkin û bi dengekî bi yek dengî ku li Ewropa ya jî li diaspora kar bikin, em ê bikaribin li diaspora tiştekî bikin. Kurdên me yên ku di diaspora de ne bi rastî. Efû ya eger ne xwe bi xwepêşandana ku dikin bibore xwepêşandana dikin û û şîarê me û ew ê me jî bi piranî bi bi kurdî û bi farisî ne bes ji bo xwe dibêjin ji bo gelên Ewropa ya jî cihê ku em dixwazin bigihîjin em ji wan re jî tiştekî nabêjin belê. Di wê derheqê de dikarim bêjim cida ji ku Kurdên me yên diaspora bi awayê xwepêşander li tew welatên dinyayê de karîn bi meşên bi hezaran kesî li koçe û kolanên Ewropa li ber derê Parlemana Ewropa û navendên biryarderiyê dinyayê de van meşana bimeşînin û bibin bi hewara azadîxwazî ya gelên zulimlêkiriye Îranê û Kurdistanê li asta navdewletî de bandorekî berçav bi wan xwepêşandanana li ser biryarnameyên navdewletî danande. Yanî dikarim bêjim ew xwepêşandan û ew meşana heya wê gavê bi awayekî girseyî dimeşînin û xwedî bandor jî bûne. Lê ji aliyekî dike cuda ji wan meşana Dîplomatkarên me yên Kurd li asta navdewletî de, li navendên biryar de, biryarên dinyayê de, li medyayên welatên Ewropî bi zimanên biyanî karîne her dem hewara azadîxwazî ya vî gelî bigihînin bi dinyayê. Di çend rojên derbasbûyî de em şahidê wê yekê bûn ku di ci Navenda Şûraya Mafê Mirov ya Civatgeha Navdewletî ku di Jinêvê birêve çû, biryarnameyek taybet bo piştgîrîkirin ji daxwazên berheqe gelên Îranê û Kurdistanê bi taybetî hate pejirandin ku bi saetan li vir gengeşe û minaqişe li ser bûyerên Îranê û Rojhilata Kurdistanê hat kirin ku yek ji wan yê ku rêkxer û Pêkhênerê wê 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 komcivînê bû Kurdek endamê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ku Kurdê Rojhilata Kurdistanê bû û bi deyan kesên wek wî di navendên din ê biryardan yê dinyayê de aktîv in, çalak in, di şaredariya de, di parlemanê wî welatî de, di medyayên wî welatî de bi berdewam bi zimanên curbicur yê dinyayê daxwazên wî xelkî digihînin bi dinyayê bi civatiya navdewletî de û kurdên diaspora bi bawera min heya wê gavê erk û wezîfeyên xwe renge têrê neke Lê tu xemsariyek di wê derheqê de nekirine û berdewam in û yê di paşerojê de jî bi awayekî yanî bernamedarêtî li ser wan bername û programa her wisan berdewam bin. Lê yanî di wê bernama we de û dawî pirsyara we ji renge dema me nebe ez dixwazim yanî gazindeyekî min di civaka me ya Kurd li beşên din ên Kurdistanê heye. Binêre, Rojhelatê Kurdistanê bi dirêjayiya dîrokê û di çend salên derbasbûyî de bi taybetî di Rojavayê Kurdistanê, di Başûrê Kurdistanê, di şerê bi dijî DAIŞ de, di beşdarîkirin li bizawa azadîxwazî li hember dagîrkerên Tirk û Ereb li wan bexşana de ektîv bûn, xwîn rêtin. Rojhelatê Kurdistanê Serbarê vê ku hatiye milîtarîzekirinê, serbarê hemû zulm û zordariyê ku derheqê wan dimeşe, Civatgeha Rojhelata Kurdistanê çi di hundir û çi li derveyî welat di xweşî û nexweşiyên wan beşên Kurdistanê ye ektîv bûn, beşdar bûn, xwîn dan. Lê me dît ku cuda ji hin hêz û aliyên siyasî ku bi rastî helwîst û Nêrîna wan derheqî Rojhelata Kurdistanê em bi nirx dinirxînin ku yek ji wan bizawa we û hevalên dîke ye ku berdewam bûyerên Rojhelata Kurdistanê dişopînin û helwêstê wan heye lê li asta giştî de mixabin dikarim bêjim yanî kêm helwêst in ku hêvîdar im. Yanî ew jî her wek hûn çawan bûyeran dişopînin, berdewam in, hewalên me yên dîke li wan bexşana de û bi taybetî ew hêz û cereyan û aliyên ku xwe bi nûnerê bizava azadîxwaz û neteweyî di wan bexşana de dizanin, xwe bi hêzên mezin dizanin di wan ewekina lazim e Yanî bi helwêstên cidî bo piştgirîkirin li şoreşa Jîna û hereketa azadîxwaziya Rojhelatê Kurdistanê yanî hin bizavan li xwe nîşan bidin ku dîrok yê paşerojê hemû wana dibîne û yê qezawetê li ser wan helwêstana bike. Spasiya we dikim û li xizmet. Ev xala dawiyê ku te cenabê te anî ziman bi rastî mijarekî taybetî ye ku meriv çend kesên pisporên wan her sê beşên din bibîne bîne were li ser şaşa televîzyonê bi wan re vî tiştî binarxine bo mijarekî taybetî ye eger bikaribim ez ê tiştekî wisa bikim ka em binêrin sebeb çi ye elbet sebebê wî hene Em dibînin sebebê wî hene. Her kesekî li gor xwe tiştekî dibêje, her kesekî li gor xwe sebebekî derdixe pêş. Ka sebebê wan çiqasa heq e, çiqasa neheq e ya jî çima wisa ne, divê meriv wî bi bernameyekî giştî li ser wî ewkekî çê bike, sempozyumekî ewkî axaftinek bernameyekî çê bike ku em bizanin bibihîsin ka çima wisa ne. Helbet her kes ji aliyê xwe ve hinek tişta dizane, em jî hinek tişta dizanin lê em dixwazin ji wana bi devê wana bibihîsin ka çi dibêjin. Ez nizanim tu ji hevalê me eger gotinê te nemane ez bipirsim eger dibe ku hinek beşdarê me pirsê wan hebin. Eger pirsê wan hebin bire hevalê me yê li rejiyê pirsê wan bînin ekranê eger tune bin em ê paşê dawî li ewkê xwe bînin werin. Belê kerem ke. Va pirs birêz Dara ji bo xelkê Rojhilatê Kurdistanê ku rastî piştgiriya xurt wek aborî pêwîstiyekê heye, gelo li diyasporayê karîne kampanyayek berfireh pêk bînin an jî pêk anîne? Bi giştî ew kampanyana belê ji bo piştgirîkirin ji daxwazên xelkê Îranê û Rojhelata Kurdistanê ew kampanyan berdewam in û di rojên pêşiya me de jî yê her wisan berdewam bibin û Kurdên me yên diaspora hewdeng û yekreng û yekhelwîst bi gelên me yê di hundir de Xebat û têkoşîna xwe di asta dîplomasî de, di asta medyayî de li derveyî welat bi grûtînekî berfireh dimeşînin û em rojê şahidê berhema wan fealiyet û têkoşîna Kurdên me yên diaspora ne ku di wan biryarnameyên ku di asta navdewletî de li ser Îranê têne dayîn. Belê. Eger hebe pirsekî din? Nîne. Na divê tune ye. Belê birêz Dara ez gelekî spasê cenabê te dikim û gelek memnûn im ku me hev jî nas kir. Ez bawer dikim em ê carna li hev bipirsin bi vî awayî û eger hebe gotinekî tê dawiyê ji me re bêjî û em bernameya xwe xilas bikin. Di dawî de ez pir spasiya xebat û têkoşîna te û hevalên we dikim derheq bi van bername û programên ku hûn li ser şorişa gelên Îranê û Rojhilata Kurdistanê berdewam dikin û disekinin û di dawî de hêvî dikim ku gelên me li Îranê û bi taybetî Rojhilata Kurdistanê bi awayekî berdewam û bi girûtînekî Bilind e şorişgêrî û azadîxwazî hereketa xwe heya herifîna rejîma Komara Îslamî berdewam bikin û Kurdên men di diaspora û gelên azadîxwaz yê dinyayê û bi taybetî welatên zirhêz, nawendên biryarder yê dinyayê hêvî dikim ku vê carê aliyê kêm vê şorişê û daxwazên berheqe gelên Îranê nekne qurbaniyê sat û sewdayên di navbera xwe û dewleta Îranê û çavê xwe li hember şiko û mezinahiya vê şorişê de nemiqînin bi hêviya herifîna rejîma Komara Îslamî û anîne serkara sîstemekî demokratî û federal û hêviya serkewtinê bo gelên azadîxwaz yên Îranê û Rojhilata Kurdistanê û we hemûyan dixwazin. Belê em jî gelekî spasê cenabê te dikin û her wiha bêjin ruhê şehîda şad be û bêjin bi hêviya serkeftinê û şoreşê û azadî û serxwebûna Kurdistanê xelkê me Rojhilatê Kurdistanê em bi we re ne, piştgirê we ne û ji we re serkeftinê dixwazin. Berê bînerên Çarpel Medya ev bername jî niha li vir diqede lê pêşiya ku em biqedînin dixwazim bizanin ku sibê êvarê cardin Panorama Çarpel Medya li ser bûyer û pêkhatên nûçeyên dawiyê ew ê bernama me dîsa berdewam bike. Her wiha çarşem bi tirkî û pêncşem dîsa bi kurdî û şemî û yekşem her dê wiha berdewam be. Em li hêviya we ne û gelek spas bo we ku ava saet û 10 deqe saet û çarêkêkiye hûn bi me re ne, we guhdariya me kiriye bê ku bi sebr û metanet. Em gelek spasê we jî dikin, spasê hevalê xwe yê rejiyê jî dikin ku eva saet û nîvekê bi me re ne. Ew kê me dikişînin. Spas û bi xatirê we heta bernameyekî din. Bi xatirê we.